Li Hewlêrê li Zanîngeha Selahaddîn pêncemîn Festîvala Komputer û Robotan bi rê ve çû. Her xwendevanekî, her grûpekê berhemên xwe, afirandinên xwe di wê pêşangehê de pêşkêş kirin. 17 xwendekarên ji Rojavayê Kurdistanê jî keç û kurên me yên serkeftî bi çar projeyên cuda beşdar bûn. Ferhad Dolemerî çûye wê festîvalê raportek amade kir. Projeyê derçûniyane li beşî zanistî kompîter û IT. Enes yekêke li xwênkarekanî kolêjî zanist beşî zanistî kompîter. Bi hawbeşî legel hawrêyekî yarî zar û mariyan لە کاغەزەوە کردۆتە ئەلیکترۆنی. چەند خولەکێک لەگەڵ ئەنەس یارییەکەم تاقیکردەوە. لە کاتی یارییەکە پێی گوتم پڕۆژەکەیان لەلایەن سەرپەرشتیار و لیژنەی زانستی کۆلێژەکەیان سەرکەوتنی بەدەستهێناوە. بڕیاریشە لە داهاتوودا بیرۆکەکەیان فراوانتر بکەن. هەوڵدان شتێکی نوو یان جیاواز لە شتێک کلاسیکی یانی دروست بکەمەوە کە ئەو زار و ماری مەسەلەن مۆدێرنە شتەکان لە ناوی هەیە مەسەلەن exit app ەکەی قەپات دەکەی گەمەکە قەپات دەکەی option یش دەتانی میوزیکەی کە میوزیک دروستمان کردیە دەتانی ئەوەی mute ی کەی ناو گەمی تەماشەکەن چ لە ناوە مەسەلەن loading screen ی هاتەوە پاشە دەچێت لە ناو گەمەکەی گەمەکە ئەو object ە مەسەن cube ی هەیە player هەیە snake هەیە ئەنی مار و ئەو زار هەیە هەموو بە بەرنامەی مەسەن ناوی Blender ە کە object ەکانی 3D دروست دەکەی ئەو دروستمان کردو ئەنیمەیشنیان شلێ زیادی کریا. لە پێنجەمین فێستیڤاڵی زانستی و ئەکادیمی کۆلێژی زانست، حەوت خوێندکاری ڕۆژاوای کوردستان بە چوار پڕۆژە لە بەشی زانستی کۆمپیوتەر و IT بەشدارن. ئەڤ وێبسایتی کوردستان کولەر کە هەموو زانیاری و بەشک زانکۆ و هەموو تشتێن خوێندەڤان حەوجی پێ هەیە پێشکەش دکە. ئەز bi hêviya projeyê min ev sal ji bo hemû xwendevanê Herêmê Kurdistan bi sûdeyekî mezin be. ڕزگار خوێندکاری قۆناغی سێی بەشی زانستی کۆمپیوتەرە. لەگەڵ سێ هاوڕێی دیکەی کە خەڵکی باشووری کوردستانن، database ێکیان بۆ تۆمارکردنی زانیاری کەسییەکان لە شوێنی کار دروستکردووە. کەسێک هات لە ناو شەریکەک دەتانین زانیاریەکان upload ی بکەین، دەتانین دوای رەسمی upload ی بکەین، دەتانین دوای CV یەکە upload ی بکەین، هەموو شتەکان تێدا هەیە. کە هات بتوانی بێتە شوێن نەفەری پێویست ناکات. خوێندکارانی ڕۆژاوای کوردستان بە پڕۆژە لە بوارەکانی وێبسایت، gaming و hardware هاوشانی 56 پڕۆژەی دیکە بەشداری فێستیڤاڵەکەیان کردووە. مرتكب مستعملينن معناه ام رسالة هفدرة بشينن كسك لفهم نك بس ام هم هفدرة تشينني بس ام لفهم بكم الفر فرقي في مشروعه لسر مشروعي دين أو كهاردوير. 17 خوێندکاری ڕۆژاوای کوردستان لە بەشی زانستی کۆمپیوتەر و IT لە کۆلیژی زانست سەر بە زانکۆی سەڵاحەدین دەخوێنن. فەرهاد دۆڵەمەری، رووداو، هەولێر. کارێکی باش kirine bi rastî xwendekarên me çi keç çi xort yên ku weke koçber hatine vê derê Başûrê Kurdistanê hûn dibînin çi projeyên baş serkeftî pêşkêş dikin. Yek ji wan xwendekarên ku di wê projeyê de amade bûye Hêv Qoco ye, xwendekara Zanîngeha Selaheddîn e, di vê festîvalê de beşdar bûye, li stûdyo mîvana min e. Hêv tu bi xêr hatî. Spas dikim mamoste. Min got heyv yan hêv? Bi Efrînî hêv e. Bi Efrînî hêv e, bi xwe heyv e, lê Efrînî ji heyvê re dibêjin dibêjin hêv, erê. Ne? Hêv ez dibêjim hêv. Hêv dest xweş, gelekî spas min raportê temaşe kiriya ku Ferhad amade kiribû we tiştekî baş kiriye. We ev malper jî amade kiriye. Ev malper we ji bo xwendekarên Kurd amade kiriye. Yên ku ji Rojavayê Kurdistanê tên vê derê. Wala mamoste eva ne bes ji bo wan eva bo xwendevanî Başûrê Kurdistan hemû kes çunke bi zimanî latînî me dirûst kir lê li ger wê zimanî erebî û îngilîzî me kir nav website diş ve eger talaba çi bi erebî bixwîne çi bi îngilîzî çi bi kurdî be hemû kin nav ew websiteê heye tercümeyê hemû zimanê dibe. Baş e. Xwendekarek çi fêde ji vê sefhê dibîne? Mamoste êste nuqteyek men heye ino nuqteyê me tev muhim wexta talib tê êkê li zanko tomar bike muşkile heye no zanyarî li ser beşekan niye her ştek niye nezanê êkê çi mesela konimre çend e êkê ku be çîn derê ev zanko çê serok beşî ev zanko Ev hemû tiştane me kom kirin, me kirin vî websaydî û bi wî re ev websayde tiştekî dî jî heye eger me teslîm zanko kirin û kolêjekan kirin em karin wekû postekanî jî danê li nav de û inşallah em ê pêştir bikin bi heys ina em kanibin em video call û kalê adî û chat jî em têkin nav vê websaydî bi heys em karin bi kar bînin bo chatekê. Baş e. Li vir çend zanîngeh û çend kolêj û çend beş di vê malperê de hene? Belê. 16 zankoman heye li Başûrê Kurdistan heta naka me kirî nav website. 60 kolêj û 120 beş. Ev beşekan û ev kolêjekan ne li her zankoyê çend heye û me hesab kirî. Na bi giştî çend mesela çend beşê kompîter heye li hemû Kurdistan wekû yek me hesab kir û me kir nav vê tedadî. Eger em çişka diya Deqekê nehêv. Tamam. Niha 120 120 beşin. Belê. 16 kolêjin û 16 60 kolêjin û 16 zanîngeh. Belê. Ne tenê Hewlêr e. Na. Hemû Kurdistanê. Erê. Bo hemû şarê her sê şarê Kurdistan me dirûst kir Başûrê Kurdistan, Hewlêr, Silêmanî û Duhok li gel qezayekan. Baş e. Zanîngehên taybet yan jî ê hikûmî ne? Na, her duk hene. Her du êm ê taybet û hikûmî. Li beşê te çend Çend xwendekarên Rojavayê Kurdistanê hene? Li beşê min teqrîben 18 teleba xwendevanê Rojava heye bes li beşê min. Aha, çi dixwînin ewana? Ê Walla elektronî dixwînin yanî kompûter? Kompûter dixwînin. Kompûter came du beş in. IT û CS. IT hardware e, CS software e. Ev heşt dane li nav vê du fireyê de teqsîm bûne. Fe Tu came CS dixwînî? Erê. Aha. Ha software dixwînî. Erê, salê du. Baş e. Ewa we jî xweş e. Rêwîtiya we ya ber bi başiya akademîk ve ji vir dest pê dike. Yanî hûn eger serî li vê malperê bidin, êdî hûn gaveke baş ber bi karekî akademîk ve Erê, ez hêvîdar im we be. Hêvî dikim wisa be. Bi çend zimanan e te got li wê derê Kurd. Eger me klik li vir kir, bi zimanê Kurdî, Latînî heta niha me dirûst kirdî, bi zimanê Îngilîzî û Erebî heye. Hûn çend kes tê de kar dikin? Wekû karî development em sê ne, ez û du birader û hevalê me yê dî, Şiyar Ebdilhenen û Dilşad Xelîl. Min re peşdar bûn û alîkariyek dere min em vê websaytê bi hev re dirûst kin û wek dî mubadirînên me re îş kirin li çi li blogekan çi li ser erdê mesela lê ev li ser erdê dest pê kir sêzdeyê dî hene me re hemû ka ji nav ji kampê Darşikranê ne. Aha hemû yê kampa. Erê. Tu çend sal in li vê derê yî heyv? Ez teqrîben 11 sal im li vê derê me mamoste. 11 sal in yanî ji 2013 13 va Erê. Hatî. Li Efrînê bûyî? Li Heleb bûm, piştî Heleb herb çêbû ez çûma Efrînê. Efrînê şeş heyva mam û ez hatima Kurdistanê. Kurdistanê. Tu li vir tu li vir jî êdî dest bi xwendinê kir. Erê. Tê êdî muhendis derbiçî ne? İnşallah. İnşallah. E, bavê te bi xwe li vir e? Aile hûn vir in? Erê em bi aileyê vir in. Bavê te çi karî dikî? Bavê min li Sûriye ew ca min her dik muhamî bûn. Hatine vira ji ber ku muhamî nikarin li vira îşê xwe bikin metamek xwe vekirin. Her du niha li Xweş e wela. Bav û dayika heyv muhamî ne, parêzer in, avûkat in. Lê li vê derê ji ber ku nikaribûn weke avûkat kar bikin, Efrînî zîrek in, bêkar neman. Û çima em ê rûnin û bêkar bimînin? Çûne restorantek ava kirine û hêvî dikim karê wan serkeftî be. Periştî û taybetmendî çi ne li wê derê? Bawerin li ser piriştî. Periştî wekî min got em ne bes yek kes min dirûst kir. Êsta me Ez û Dilşad Xelîl û Şiyar Ebdilmenan Efrînî me ev websayte dirûst kir. Lê eger em werin xwarê. Ka hinekî bibe jor Nûjîn. Aha. Evana hemû ka li ger me bû li ser erdê bi her ştek me li ser erd dikir. Ewana hemû li ger me bûn û yarmetiyek gewre dan me. Usame Husên Temo, Aya Murad, Nisrîn Xelîl, Ehmed Mihemed, Can Şewqî, Enes Selîm, Ferhad Hebeş Û gelekî dî jî hene razî nebûn navî xwe têkin. Evane xelkê me yê xelkê vir in yanî projeyeke Başûr û Rojava we bi hev re Eva na eva hemû ka xelkê Rojava ne. Ez û kek Dilşed û kek Şiyar em li Hewlêrê dijîn û êdî hemû ka li kampê Darşukranê ne. Li kampê Darşukranê me ev projeyê dest pê kir wekû grûpek çunke li kampê dizanin yarmetî û alîkariyê xwendevanê polî şeş zûr kemin. Fikre dest pê kir li ser erdê em yarmetî bidin ev teleba çi muhadereyek bidinê yan em li zankolayên em tomar bikin. Piştî wê em hatine Hewlêrê ne asan bû ji me em tewaw bikin çunke dehmekî madî gewre dixwaze. Me got ciyatî em biskinin ka em bikin website. Me îşî xwe li erdê me rakir me kir website. We hemû li ser mesref li ser xwe çê kir yani kesekî alîkariya we nekir? Na wallah. Taybetmendî çend li wê derê hene? Taybetmendî eger em hatin wekû min got pêştir em kanin information her zanyarek dewên li ser zanko bibînin li beşî zanko hekan. Belam eger em hatin li ew beşe me bi şêweyekî zor kurd me basî her beşek kiriye. Telebekan li vir Xwendevan dituan her her beşek zîyatir bi ser bizanin, bizanin ku wek çi ştek divê heta bibî telebeyê ev beşe. Ev li vê derê heye. Eger em hatine zanko hekan bes. Zanîn zanîngehên. Belê. Ew ê aha zanîngehên Kurdistanê ne. Belê. Ev ê Hewlêrê ne eger em werine jor. Ev Selahaddîn e ya Hewlêr e ya Koyê. Ev jî ê Duhokê ne. Li ger Zaxo, Newroz ew ne eger giştî ne yan ehlî ne. Eweş ê Duho ê Silêmaniyê ne. Hinek ji wan heta niha hazir ne amade ne sûn tê ne Eger em her ne serê hazir in ew ne. Aha aha. Baş e. Em niha werin a Selahaddîn. Meselen Kam werin? Biçin giştî ne? Erê ev camaka giştî ye, hikûmî ye. Selahaddîn hemû tişt. Wekû em werin li Kolejî Elûm, em têkevin nav Kolejî Elûm. Evana hemû beşê zankoyê Kolejî Elûm. Beş di nava Koleja Elûm de ne ya zanistî. Eva mesela em werin ev beşe. Derbarê vî beşî de teknolojiya. Ev e wekû me behsê kir bi şêwekî kurd ev e konimrey her sal qebûl dibe bi şêwey zankolayên û paralêl. Ev e çi dixwînin li çar sal de çar sal xwendin cem heye çar sal de em çi dixwînin li kolêj. Ev e neş çi em kanin bikin li pişt texerruc eger me xelas kir em çi kan bikin em her ne jor. Biçe jor. Biçe jor zehmet nebe. Na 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 na. Biçe. Careke din biçe zanîngehên tiştek nabe. Biçe lê bide û biçe xwarê Kuliyet Elûm ya zanîngehê. Ferq nake. Ferq nake. Ev yasa ye. Ya yasa. Erê. Qanûn derxe. Çi tê xwestin zêde bike. Aha. Em herin jûr. Ev jî çar sal in. Ev jî çar sal in. Erê. Li Kurdistan zurbey kolejekan çar sal in bes endezyarî Telarsazî û seydala û esnan û tibam ewna ziyad in. Êre location man danê çunke zor telebe hene nazan kolej her kolejek li çîn derê ye. Ew muşkilekî gewre ye. Ewe şwêneke li ger websaytî fermî î Zankoy Selahedîn dirûst kirdiye bo ew beşe. Hemû informationî dî zanyarî dî eger telebekan dawên detwanin li nav ew websayte bibînin. Ewa bû ev sefheyê em kan dîsa herin Kurdischolar em herin destpêkê. Here destpêkê here ser sefha sereke. Aha. Her gelekî baş e. Ewana ev hûn her çi qasî update dikin? Em niha em herû update dikin. Her roj update dikin. Çunke heta niha me hemû hazir nekirî. Em hemû ke hazir bikin pişt wê em ê teslîm cihekê ke mesela ewa ji me re hazir bike, update bike. Ême bes Sal bi sal herim mesela konimre em update bikin ew tiştan em update dikin. Tiştekî din hûn alîkariya xwendekaran dikin yên ku nû tên. Mesela tadîl şehadê ye. Mesela xelk her nû tên. Çavê wan girtîne rêyan nas nakin, cihan nas nakin hûn bi wan re jî dibin alîkar. Erê. Niha ême wekî Kurd Scholar me dest pê kir bi grûpek navê wê Xwendevanî Rojava. Ev xwendevanê Rojava wekî min got me li kampê Darşukran me dest pê kir. Me dest pê kir bi telebeyê polî şeş me pê re dest pê kir me muhazara dan wan. Muhazara li ser her beşek li kolêj ewane ku ne li pêş em werin website dirûst kin. Piş wê website dirûst kin. Piş wê me dîsa me ştêkî dîr kir ew e me telebe me hemû ke hanîn hemû xwendevan me hanîn. Me li Zankoline pir kir, kes Zankoline me careke ji kir û me şand. Ev du evente bûye, niha bi salên nû re em dixwazin dîsa li ger vê em li ser erdê jî em ziyade em werin li nav Hewlêr û Dar Şukran em eventa bikin, em şta bikin û alîkarî telebeyê Î texerruj kirdiye ji em bikin lê ewne muşkilekan gelek in em alîkarên wan jî bikin. Hêv gelek spas dest xweş îsal xelas dikî? Saleke te ma? Na wala du sal. Ez sale du me. Ez sale du me. Sale te ma. Sale çarê. Tu hêvî dikim her serkeftî bî. Tê weke muhendise kar bikî. İnşallah ya Rab. Zor spas. Spas dikim. Kêfxweş bûm. Malpera we jî li ser ekranên Rûdawê xuya dike. Me lînka wê jî daniye. Adresa wê navnîşana wê jî daniye. Her serkeftî bî. Û mala te ava. Kêfxweş bûm. Îvana min wê kêfa min tê kesên weke te serkeftî, weke koçber hatine, malên wan xerab bûne. Li vê derê jî her hest pê nakin ku koçber in di xwendina xwe de bi ser dikevin. Wala mamoste em dibînin Kurdistan hemû keyek in. Yani em heta niha em pê nahas em koçber in. Em hatine welatekî xwedî û ev navê koçber e dêle em zêde xwe pêş xin. Ez tu caran her demê dibêjim jî Kurdên me yên Rojavayê Kurdistanê li vê derê bi re tu caran xwe xerîb nebînin. Ferqa Efrînê, Kobanê û Hewlêrê tune. Erê, hemû keyek. Gelekî spas. Zor zor spas. Heyv Qoço, xwendekara Zanîngeha Selahaddîn li stûdyo mîvana min bûyî. Zor spas bo wê û spas ji bo we jî we temaşe kir. Heta careke din bimînin di xweşiyê de bi xatirê xwe.